Dema xweş bê temaşevanê qina Rojava li kur bin li wira her şad û bextewer bin. Silav û rêz ji bo we. Gotin bi bi tevayî li ser rewşa Kurd û li ser xelkê Rojava bi taybet. Û vê dawî ku Kek Mezlûm Ebdî çû Kurdistanê û vegeriya û berê û di hindir konferansê Qamişlo de û her wiha hikûmata Sûrê. Gelo hinek hene yanî dibêjin partî kurdî ne li hev in, îdeolojî wan cida ne. De baş e, armancê va partiyana meslehê wan di kurd ê. Meslehê wan ti carî bi dijmin re nagunce yanî ne bi Iraqê re hikûmet wek ne şe'b, ne bi Tirkiyê re, ne bi Sûriyê re, ne bi Îranê re. Yek armanceke wan heye, welatekî wan hebe, ew jî weke xelkê. Dêmek ku Partî Kurdî efkarê xwe gişkî bi hev re diguncin. Lê di berê de hinek partî ku bi desthilatdarê re bûn sevê xwe bi tirî hebûna xwe bûn hîfaz li ser xwe dikirin. Hinekan jî partîne çalak kirin û bi çek kirin û jêhatî kirin el esas ku ew partiyana xizmeta wan bikin lê bi erebî dibê el ketre xelebê yanî pirî li hindikî ba dide lê tevayî ku tevlê bûn tevayî ku xûn dan tevayî ku şer kirin got em kurd in em ji bo kurd û Kurdistanê tevlî vê rêzê bûn. Endamê partiyan bi tevayî amil in, li cem partiyan xebate dikin. Ê ku erqele ji cîlekî temam ji Kurdê Rojava re çêkir, Marksî bûn yanî hizbên şûî bûn. Heta niha mazal istaz in û xwendevan in û îhtirama rêza min ji wan re, lê wextê ku nîqaşê kurdî dibe li ser xelkê kurd çor dibe, mîjiyakî wan a bi ciyakî din de re. Daîmen dibe kurd ne li hev in, daîmen dibe karê kurdistanî nabe û daîmen dibe wê çawa bibe, wê çito bibe. Ji ber ku ji çûkiya xwe de wexta ku talib bû li ser vê rewşê mezin bû yanî. Dijmin Rê xweş dikir ku xelkê me bi xerabî de here. Lê li yanî bi tevayî Partî Kurdî gişkî bi hev re diguncên û mesleheyên wan gişkî di şûnekê de. Ne yimkin ku mesleheyê te di şûnekê de tu herî şûneke din yanî. Lê xelkek hebe bê berê Kurd ne li hev bin ew jî ne tiştekî dirust e yanî. Îmaratê li Îmarat el Erebîye el Mutehîde îmaratê Kurdan hebûn. Erê. Îradê duwalî hebû ku Kurdan ji hev de bixin erê. Lê îmaretê Kurdan hebûn. Împaratoriyê Kurdan ê Mîdiyê hebû. Yanî ew jî ku tu miqarene bikî bi ereban re ereb ne ne wek Kurdan yanî desthilatdar, rêz û tendîm. Heger tu werî eşîra Yanî ji herêmê Rojava de Kobanî û Efrîn de hetanî Diyarbekir gişkî beraz bûn. Piştgirî hev dikirin. Bêsk û beraz. Û meclisa kekan hebûn. Û meclisa şêxan hebûn. Vana hevgirtî bûn. Yanî yek bibêje ma eşîr ka ni welatan ava bikin. Ez te re bibêjim Şêx Cabir Ehmed Sebah ne Umma Mutehîde yanî. Lê îradake dewlî hebû ewana kirin. Ne mana xwe ku tu ji xelkekî kêmtir î. Na. Mutleqen tu ji xelkê ne kêmtir î. Belk tu hîn ji xelkê zêdetir î û çalaktir î û jêhatîtir î. Em werine ser Seîd Şe'bî yanî. Nakokî, neqid, exlaq, dîn. Na îşê exlaq û dîn kulîyan bi hev de tune. Dîn tiştek e, exlaq tiştekî din e. Pir hene ne dîndar in bes exlaqlî ne, xwedî exlaq in yanî. Dîn jî dewrek xwe pir e mezin heye. Lê ku yek hebe ne bi dîn de were girêdan û ne bi exlaq de were girêdan, dikê Çi li pêşî wî bisekinê, tiştek namîne, çi were talê dê wê bibijê. Hêjar em wane ser neqd, rexne yan. Rexne bi xwe ew jî felsefak e, ew jî ilmek e, ne mana xwe ku tu xelkê teşîr bikî. Rexne. Wek qinaka Cizîrê, qinaka alemiyê. Te dî salê derbekê di diyan tînin li hindir qinê datînin dibê rexnê me bikin. Ewna dibê ne birê wê ku em xelkê re şorê dikin, we filan nuqtê li filan derê filan tişta kirî wekî neqdin sebê xwe tirk ku li xwe vegerin. Neqd va ye. Lê ema neqd tu werî teşîr bikî, teşîr tiştek e, neqd tiştekî din e. Hijer siyaset jî karekî din e. Seqafet û siyaset yanî tu bi xwendibî û tu siyasetê bikî. Niha me got em gî emal in li cem ehzaban û li cem partiyan û li cem siyasetê xwe. Yanî her welatek tu dê amil e li cem destûrê xwe. Tu di heyatê xwe yewmî de di wî karî de pêşkeftî bî. Lê te xwendin nekirî, zirûfê xwendinê ji te re çênebû. Tu nebû istazekî cam'e lê ema tu bûy serokekî. Çito tu bûy serokekî? Ji ber ku te kar û xebat kir û te dijminî xwe baş nas kir, tu neketî talûkan. Ne derûrê ku şehada te hebe û tu bibî serok, yanî tu şehadê tê diktorê hebe û tu bibî serokê hizbekê. Na, ne, ne pir derûrî yanî. Ji ber ku Diristî di vî karî de gerek e. Yanî dihamê mîro yekî bînê me bû. Ez bi xwe ê min şewadê min ê kulî xerîcî kulî bizinan im. Xwendina min tune. Bes ne mana xwe ez kêr nakim. Yek heye di heyatê xwe de yanî heyatê yewmî de karê xwe yê yewmî boriyan lef dike, lihêm dike. Vay mekteb nexwendî. Lê ema emelî xwe de jîhatî, pêşketî, xebatê dike, kêr dike. Xwe û viqas emalî din hundir vê şîrketê de dişixulîne yanî. Xwendin tiştekî pir rind e, astê herî li jor e ku tu di xizmetî gelî xwe kî. Ilm tu alemekê ava bikî. Bes ne mana xwe ku tu ilimdar bî, ilim cem te hebe û tu alemekê winda kî. Seqafetê bi zanebûn ew bi ne nezanebûn îdeolojiyek di mêjî xelkê çand ku dûrî kurdetî keve hinek ji wana yanî belkî hinek ew jî sûcdar bûn. Lê bi hevdira rabûnê gel Ew jî sûcê partiyan bû ku daîmen digot nabe ku hûn bi hev dire rabin. Xelkê Kurd bi tevî çeyî û xerabî xwe li hev bikin li hev din nekin, wek rekweyî qehwê ku dideynî ser êr bes ger bibe cij da radibe. Ku partî Kurdî gî bi hev dire bigotan gelî Kurd rabin yanî wek nefîr am û cida rabe. Lê Partî Kurdî va karan nekirin, tim aramî û selametî xwestin û ji pê heqê xwe neman. Ku çi miletekî dîtêr ba li dînyayê wê niha winda ba. Şerê me di hundir Sûriyê de dibe hikûmat tiştek e, milet tiştekî din e. Her ro behsa Qesedê dikin. Yanî Tirkî jî dibê em ne dijminê Kurdan dijminê Qesedê ne. Li Iraqê dibê em ne dijminê Kurdan em dijminê Hizb Demokratî Demokratî Kurdistanê Iraqê ne. Bes bala xwe pê de. Yanî lê li Sûdanê Kurd tune. Ew jî gişkî Ereb in, gişkî Sinne, gişkî Misilman. Li Lîbya Kurd tune ne. Li Yemenê Kurd tune ne. Vana Mêjiyak di yanî fikrek di qafî wan de heye û behsiyan di qafî wan de çand ku şerê kurdan bikin. Kurdan ne talana xelkê ajotiyê, ne malê xelkê biriyê, ne zilm xelkê kirî bileks zilm me kirî em ji ber zilmê riviyane. Talanê me biriyê me heqê xwe xwestî yanî ne zêde ne kêm. Lê kurd ji pê mafê xwe neman. Kedê ku niha tê. Hazirkirin, Bi keda wê bêrina ku çar pênc fişeng radikirin û bi rêbazeke dirist ku wayî dijminê xwe nas dikir û mazal ew ê ku niha me bi rêva dibin dijminê xwe nas dikin û em e li pê wan bin hetanî ku va fikrê rêbazê wek çenxelê bazî her rê rê rast û dirist, demokratî, însanî, qewmî, pêkvejiyan em li pê vê rêbazê herin. Gotareke dawî de li ser vê qinê Rojava bibêjim pir bala min kişand. Fuad Hesên dibê wextê ku me kedeke pir e mezin kirê ki me xwend da Me demokratî anî Iraqê. Wexta ku me demokratî anî Iraqê, berî demokratî serokê Iraqê tirbê wan nêbêline ew û zarê xwe hatine kuştin. Lê wextê ku me demokratî anî wê vay hûn gişkê sax in. Demek ew demokratî ku me dixwast ne bes me ji xwe tere dixwast, me dixwast di hundir vê demokratî re em mafê xwe jî bigirin. Û em e vê demokratiyê li pê bin û em e li pê herin. Dawî de karim ji we re bibêjim, meselê kek Mezlûm Ebdî ew alê li paş te ew ala em ne barê wê ne. Rast e dibe em jî berevanî di ber de bikin wek xerîteyê Sûrî li ser lê reqem yek nimareyê dem nimare yek Divê berî gişkî Sûrî wê xerîtê rakê dû re em rakin. Ji ber ku em taba Sûrî ne. Ew wê xerîtê hezar tişt têde û muhtele winda bîye. Iskenderûn e, ma Iskenderûn e, xerbî Sûrî ye. Ev berî gişkî dibe ew xwedî lê derkevin dû re em piştgîriyê bikin. Ji ber ku em tabê wan ne ew ne ne tabê me ne. Divê va ala were guherandin. Ne ji me re ne gerek e. Aleke Kurdî tekez bikin li ser zelalkirinê eskerekî li Rojava, encûmaneke Kurdî bi tevayî wek meclis yanî bi erebî dibê meclis şe'b li Rojava bi me gerek e û derûrê ez bên belkî hînî wexta xwe hatî natî ez wê nizanim ew îşê wan e. Em e li pê wan herin, ew partiyê me ne, ew rêbaza me ne, em li pê wan bimeşin. Em hêvî dikin pêşerojê de ev kara pêk were. Hûn bimînin di xweşiyê de, ez kêfxweş bûm li ser qina Rojava.